Serok Mesûd Barzanî roja bîstê Gulana sala 1962 an ango 60 sal beriya niha tevlî rêzên Pêşmergeyê Kurdistanê bûye. Di 60 salên jiyana xwe ya pêşmergeyiyê de her dem nirxên netewî û nîştîmanî parastine. Di hemû pile û postên xwe de eşkere kiriye ku ew şanaziyê bi pêşmergebûna xwe dike. Serok Mesûd Mistefa Barzanî ji malbata Barzanî ye ku malbateka olî û nîştîmanî ya Başûrê Kurdistanê ye û ev malbata têkoşer zêdetirî 100 saliyekê ye li qada tevgera rizgarîxwaz ya Kurdistanê têkoşînê dike. Xebata malbata Barzanî bi rêbertiya Şêx Ebdisselam Barzanî yê yekem û Şêx Mihemed Barzanî û Şêx Ebdisselam Barzanî yê duwem heta Şêx Ehmedê Barzanî bandoreke mezin li ser tevgera rizgarîxwaz ya seranserî Kurdistanê kir. Bi rêbertiya Mele Mistefa Barzaniyê nemir şoreşa Barzan derbasê qonaxeke berfirehtir û pêşketîtir bû û partî û saziyên serbazî û rêxistinî bi awayekî bibandor ketin xizmeta tevgera rizgarîxwaz ya nîştîmanî. Serok Barzanî di 16 Tebaxa sala 1946 de li bajarê Mehabata paytexta Komara Kurdistanê ji dayik bûye. Ev jî heman roj e ku yekemîn Kongreya Partiya Demokrat ya Kurdistanê PDK li bajarê Bexdayê hat lidarxistin û General Mistefa Barzaniyê nemir weke serokê partiyê hate hilbijartin. Bi destpêka êrîşa artêşa Iraqê ya li ser Başûrê Kurdistanê roja 11 Eylûna sala 1961 de bi neçarî xwendinê bi cih dihêle. Roja 20 Gulana sala 1962 tevlî rêzên hêzên pêşmerge dibe. Di nava salên 1976 1979 de li Amerîkayê di xizmeta bavê xwe de Serok Mela Mistefa Barzanî de bû ku bi mebesta wergirtina çareseriya nexweşiya xwe li Amerîka bû. Serok Barzanî di sala 1979 de di Kongrê Nehemîn ya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK ji aliyê nûnerên kongir ve weke serokê partiyê hate hilbijartin. Sala 1983 de di Enfalê de 37 kesên ji malbata wî li gel 8000 kesên navçe û eşîra wî ji aliyê rejîma Saddam Husên ve li biyabanên navarast û başûrê Iraqê hatin jinavbirin û di gorên bi kom de hatin windakirin. Di raperîna sala 1991 de rêberê meydaniyê ber bi Kurdistanê bû, plana derxistina hêzên Iraqê ji başûrê Kurdistanê danî. Di heftê Nîsana sala 1991 de li Derbenda Korê serpiriştiya hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê kir. Ku tê de Pêşmerge destaneke mezin û dîrokî tomar kir, êrîşa hêzên Be's ya li Korê têk bir. Destana Korê werçerxaneke dîrokî bû di xebata berxwedan û rizgarîxwaz ya gelê Kurdistanê de. Serok Mesûd Barzanî di sala 1965 de jiyana hevjîniyê pêk anî û bavê hey zarokan e. Serok Barzanî tevî her du zaravên Kurmancî û Soraniyên Kurdî zimanên Erebî, Farisî û Îngilîzî dizane û xwendina pirtûkên dîrokî, ramyarî û serbazî hez dike.